Emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê êrîşa li ser ofîsa xwecihîya Girkêlêgê ya enekesê bi tundî şermezar kir û ragihand ku ew kar tenê ji bo armanckirina îradeya cemawerê Girkêlêgê û Rimêlan û gundewarên wê ye. Duh demjimêr nêzîkî duê sibehê êrîş li ser ofîsa xwecihîya Girkêlêgê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê hat pêkanîn ku bi bombeyeke destçêkirî bû hat encamdan û di encam de tenê ziyanên madî ketin. Êrîşa ku ji aliyê hin kesên nenas hatibû encamdan tenê ziyanên madî ketin ku tenê camên dergehê ofîsê şikestibûn. Li ser êrişê jî Emîndariya Giştî ya Enekesê di daxuyaniyekê de ragihand ku êrîşkirin li ser xwecihîya wan li Girkêlêgê ermanckirina îradeya cemawerê deverê ye da ku rol û çalakiyên wan lawaz bike. Endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Mehmûd Liyanî doh beşdarî geştan û çeyên arkê bû û ew kar bi tundî şermezar kir. ev gyara ji miletê me tevayere û ji her kesî re got ew kesê xwecehiyê bajarê dî jî girtin komên li ser PYD da got sedaxa qiyadatê enekesê dike wa texwînê vegirê dê got endamê wê nadigirê wekû were jî hate diyarkirin serokê xwecehiya şerqiya Qamişlo Şemdîn Nebî birin û girtin û zêdetirî di saeta bin tasîbê de û lêdanê de û îhanê de ji ber vê yekê ev hemû çî ji me re tune diyarkirin ku ev kesê ofîsa Girkêlêgê armanc dike bêguman ew kes PYDya ji ber îro xwedibînî desthilat li ser ardê. Emîndariya Giştî ya Enekesê herwiha êrîşên li ser xwecihîya Girkêlêgê diyar kir û ragihand. Di roja 24 Kanûna duyem ya sala 2014yan û di dema ku Kongirê Cînevdû hat li darxistin ofîsa xwecihîya Girkêlêgê hat şewitandin. Di roja duşemê 5 meha Gulana 2014yan armeya Enekesê ku li ser avahiya xwecihîya Girkêlêgê hatibû bilindkirin hat têkbirin. Di roja yekşemê 24 Nîsana 2016yan jî ofîsa heman xwecihiyê hat şewitandin. Ku nûnerên Enekesê beşdar bûn di Kongirê Cînevsê de. Emîndariya Giştî ya Enekesê di dawiyê de jî ew kar bi tundî şermezar kir û got ew karê tenê xizmeta dijminên doza gelê Kurd dike û tekez kir ku ew ê di karê xwe de berdewam bin ji bo xizmeta doza Kurd û projeya netewî ya Kurdî.